te dilê min da. Ez jî bîna zindana da. Her dem her der aqlê min da. Hezkirina te ji min kêm nabe. Her dem her der aqlê min da. Hezkirina te ji min kêm nabe. Salê min hemû payîz be, emrê min tev derd û kul be. Heta roja min mirinê, hezkirina te xilas nabe. Salê min hemû payîz be. Emrê min tev derd û kul be, heta roja min mirinê, hezkirina te xilas nabe. Helbest ya te beste jî we bi xwe lê kir. Tev ya min e komplî. Beste jî. Tev tev. Heta niha çend helbestê te bûne stran? E di du hene, yeka din jî naxwazim keyf û xweşiya dinyayê. Te bi xwe kir? Erê. Ebas Karabulutê Batmanî 40 salî ye û ji sê salîya xwe vir ve astengdar e. Salê min hemû payîz be, Emrê min tev derd û kul be, heta roja min mirinê, hezkirina te xilas nabe. Di sê saliya xwe de wî hewale derbas kiriye û wî rakirine nexweşxaneyê. Lê derziya ji bo ku şifa bibîne lê hatiye xistin, wî ji dest û lingan xistiye û kiriye nivîşkan. Ez piçûkayî ji sê salî bûm bi doktorekî bi nezan, bi ji derziya wî ez ketime vê halê. Û ji xweynî min hinekî dinê jî wisa bûn. Ewana rehmet kir, ne madeyê ku sax maye ez im. Ebas qet neçûye dibistanê. Lê tevî giştî astengiyan jî ew li mal fêrî xwendin û nivîsandinê bûye û wî heta niha yek ji îngilîzî 20 pirtûk nivîsiye û çap kiriye. Her wiha pirtûkek wî ya helbestên kurdî jî li ber çapê ye. Gundê me da mekteb tune bû. Ku mekteb hebûna ez ê çûbûma. Zarokê hevalê min jî yê ku apê wan a 5 kîlometre peyatî diçûn û dihatin. Ez ji wan a hîn bûm. Zeman derbas bû ez jî ketime de 12 15 saliye. Min lê reng ku ez tiştek nekim ez ê gund de mînim. Ez ê vir de mînim kes nizane Ebas heye tune. Min got ecêb ez dikarim çi bikim çiwa bikim. Min jî min rabûm lê reng ku tiştê ku dişxule serê min tenê ye. Ez dikarim çi bikim ez dikarim pirtûka yaz bikim. Ebas nikare qelemê bigire destê xwe. Ji ber wî di dema nivîsandinê de jî endamên malbatê kê vala bin ji Ebas re dibe pênûs heta ku pirtûka wî xilas dibe. Naxwazim keyf û xweşiya dinyayê, bawer dikî nakî tu zanî yarê. Bê te cinetê sebra min nayê, ji te pêştir kesî naxwazim yarê. Ku vêga ku van pirtûkê kurmancî Ez xeber nedim ev biraziyê malê dora min ew ê kurmanciya xwe bîra kin. Înca tek amaca min jî ew e ez dibêjim bila zimanê me hinda nebe. Navê pirtûka nû em jî hene. Naveroka giştî pirtûkên Ebas helbest û ceribîn in. Helbestên wî nivîsîne, hinek jê wî bi xwe kiriye stran, hinek jê jî hunermendan jê stendine kirine stran. Diya Ebas Perîşan bûye hewiya sê jinan ku jê re yek ji Ebas du law çêbûne. Lawek wî di qezayek trafîqê de koça dawî kiriye, niha tenê sebr û tebata dayika Perîşan her Ebas e. Wê navê Perîşan heyata min weke navê min e. Navê te Perîşan e, heyata te jî weke navê te Perîşan e. Hin kurê min e, hin birayê min e, hin arxadaşê min e, hin hevalê min e. Neyse heta ku wî nebî sebra min nayê. Çimkî ew 40 sal e min re ye. Dest û lingî tune em jî re dibin dest û ling. Her tişt aqil di xilas dibe. Ew jî ji min re zaf dibe örnek. Ew yê ku dike ez a kîtaba bixwînim, mekteb bixwînim. Yanî ew aslında ew ji min re dibe örnek. Çîroka Ebas çîrokeke nimûne ya berxwedanê û serkeftinê ye. Li hember ezmûnên giran yên jiyanê heta dawiya emrê xwe ew dixwaze bi pirtûkên xwe rê li ber însana bixe û bi stranên xwe jî kul û kederên jiyanê bihûne. Abdulselam Akıncı, Rûdaw, Batman.